Zilamek hebû, biryar da ku nezewice heta ku tê negihê wateya xwezaya jinan çi ye. Rabû ji her kesekî li gund ku pê re derbas dibû jê dipirsî, lê bersiva bi dilê xwe nedît. Rojekê ji roja li gund dimeşî. Ji nişkê ve dît ku jinek li ber bîrê rawestiyaye. Çû cem wê jinê. Jê pirsî, Xwezaya jinan çi ye? Ew ê jinê demekê lê nerî, rabû kira qîrîn û hewar, da ku xelkê gund hemû dengê wê bikin. Ew zilam metmayî ma, got çima, ji bo çi? Ew ê jinê got, ku niha xelkê gund ku werin ez ê ji wa re bêjim ev vî kesî destdirêjayî li min kiriye. Ew zilam gelekî aciz bû, got bes min tiştekî xirab ji te nekiriye, tenê min pirsek ji te kir ji ber ku min zanebûn li cem te dît. Lê niyeta min ne xirab a ji ber ku tu jineke pir bedew î. Rabû wê jinê rahişte dilwa avê û bi ser xwe de kir xwe şil kir. Dîsa zilam jê ma metmay, jê pirsî, Baş e niha te ji bo çi wilo kir û hîn pirsyara xwe temam nekirî, xelkê gund lê kom bûn. Rabû wê jinê got, Got evî kesî ez ji mirinê xilas kirim. Ez ketim bîrê û wî ez xilas kirim. Xelkê gund hemû spasiya wî zilamî kir. Piştî ku jiv bela bûn, ewî zilamî ji wê jinê pirsî, Got ez dixwazim zanibim te çima wilo kir. Wê jinê jê re got, Got ev e xwezaya jinan. Dema ku tu wê aciz bikê, nahêlê roj li te bibê şev. Lê dema ku tu jê hez bikê û tu wê razî bikê, wê te bikê tac û te deynê ser serê xwe.